ne li wê derê sekinî. Çîrok ne di roja înê de sekinî, roja ku Mesîh li ser xaçê hat hat kuştin. Û çîrok ne li wir sekinî piştî ku Mesîh ji nav yani Mesîh vejiya, ji nav miriya rabû. Çîrok ne li wir sekinî. Çîrok ji wê derê de bi te re wexta ku tu baweriya xwe bi Mesîh tînî, ji wê derê de çîrok bi te re nû dest pê dike. Ji nû vir re dest pê dike. Gereka tiştekî hîn mestir hebe di heyata te de çêbibe. Namaya Xwedê ji me re îro bi vê navê ye. Ji gora vala ber bi dilê pabend ve. Pabend yanî multezim. Ji gora vala gor qebr, ji gora vala ber bi dilê pabend ve, ber bi dilê multezim ve. Ji xwe pirs ke îro gelo Tu hatî guhertin piştî roja yekşemê, te nas kir no Mesîh vejiya û mirin kire bi lingê xwe de, çareseriyek ji bo vê muşkila mirinê peyda kir, te baweriya xwe bi wî anî, piştî wê gelo tu hatî guhertin an jî tu tenê bê tesîr bû. Tenê ew tiştê hanê tesîrek bi te kir Çend rojekî û qediya. Çend yek di nav me de roja yekşemê digot Mesîh vejiya, Mesîh qam, bi rastî vejiya. Çend kesan di nav me de roja yekşemê ev gotina hanê ji dilê xwe gotin, lê bihêle ku ez pirseke wilo rastî ji dil ji te bikim. Ma gelo bi rastî Mesîh di jiyana te de vejiya? Wexta ku te ban dikir Mesîh vejiya. Bi rastî di jiyana te de vejiya lê tenê gotin bûn te digotin. Tenê pê tesîr bû ji ber ku gelek li hemberî te li derdora te ban dikirin bi vê gotina hanê Mesîh vejiya te jî bi wan re got. Jiyana te bi rastî hat guhertin, bi rastî Mesîh vejiya di jiyana te de lê tenê te wilo gotin ji xwe re digotin. Gelo bi rastî te hatî guhertin an jî tenê tu pê tesîr bû cariyekê, demekê, wextekê û te piştî wê tu vegeriyayî wek berê, tu vegeriyayî jiyana xwe yî berê, tu vegeriyayî tebîeta xwe yî berê. Çi bi te re çêbû? Bi rast te hat guhertin an tu cariyekê tesîr bû pê a û tu vegeriya wek berê? Tu kîjan yek ji nav wayî? Bibîse bi min re, di Încîla Yûhena de beşa 21ê piştî vejînê Mesîh telemîzê xwe, şagirtên xwe dan hev û bi wan re dawistan bi van gotinan. Di beşa 21ê de dest pê dike ji ayeta 15 dibêje piştî ku wan xwarin, xwarinek bi hev re xwarin, Îsa ji Şimûn Petros re Îsa ji Şimûn Petros pirsî, Ya Şimûn kurê Yowenna, ma tu ji van bêtir ji min hez dikî? Û ev pirsa hene îro ji te re ye jî, Mesîh ji te pirs dike. Ya Şimûn kurê Yowenna, ma tu ji van evê derdora te, ma tu ji van bêtir ji min hez dikî? Petros jê re got, Erê ez benî, tu dizanî ez ji te hez dikim. Îsa jê re got, Berxên min biçêrîne. Îsa cara duduyan jê re got, Ya Şimon kurê Yowenna, ma tu ji min hez dikî? Wî jî wî ji Îsa re got, Erê ez benî, tu dizanî ez ji te hez dikim. Îsa jê re got, Şivantiya pezê min bike. Îsa cara sisiyan ji Petros pirsî, Ya Şimon kurê Yowenna, ma tu ji min hez dikî? Li ser pirsîna Îsa ya cara sisiyan, Ma tu ji min hez dikî? Kederê Petros girt. Wî got, yanî Petros got, Ez benî, tu her tiştî dizanî. Tu dizanî ez ji te hez dikim. Îsa jê re got, Pezê min biçêrîne. Piştî sê caran ku Mesîh ji wî pirs kir, Ma tu ji min hez dikî? Ma tu ji min hez dikî? Ma tu ji min hez dikî? Sê caran jî jê re got, Pezê min biçêrîne, mihên min, şivantiya mihên min bike. Piştî vejînê Mesîh şagirt dane hev ne ji bo ku ji wan re bêje çawa ew ji nav miriya rabû. Lê Mesîh şagirt dane hev. Da ku li hember dilê wa bisekinê, da dilê wa vehesînê, da dilê wa ronî bikê. Ne ji bo ku ji wa re bêjê ez mirim û roja sisiyan Rihê Pîroz hat, ez bi Rihê Pîroz dîsa ez vejiyam. Nehat ji bo ku van tiştê henê ji wa re bêjê. Ji ber ku vejîn nayê pîvan bi çi qasî tu pê tesîr bûye. Lê vejîn qiyamê tê tê pîvan bi çi qasî bi sebeba wê tu hatiyî guhertin. Vejîna Mesîh çi qasî te guhertiye ev ya muhim e. Ne çi qasî tu pê tesîr bûye. Her însan ê ku baweriya bi Mesîh tê û ê ku baweriya pê nayê. Dema ku li ser Mesîh dixwînin heger baweriya we tê çîrokek rastî ye an jî istûra ye. Wexta ku dixwînin pê tesîr dibin. Mesele ne di vir de ye. Ne ev ya muhim e. Ya muhim gelo tu pê hatî guhertin lê na. Vejîna Mesîh, qiyameta Mesîh te guhertiye an jî te neguhertiye. Bitros du tişt dîtin. Bitros Mesîhê ku ji nav miriya vejiyaye û gora vala her du jî dîtin. Bi çavê serê xwe dîtin. Lê ev ne bes bû ji bo Bitros. Her du jî dît Mesîhê ku vejiyaye, wî bi çavê xwe dît, gora ku vala ye, Mesîh ne tê de ye, ew jî dît. Lê her du jî ji bo wî ne bes bûn. Çima? Ji ber ku muşkile ne di zanîna Butros de bû, lê muşkile di dilê Butros de bû. Di dilê wî de muşkile hebû. Butros ew bû ê ku ji Mesîh re got, Ez amade me ku bi te re herim heya mirinê. Piştî çend saetekî ewî sê neqla Mesîh înkar kir. Li vê derê got, Ez amade me ji bo te herime mirinê. Piştî çend saetekî sê neqla Mesîh înkar kir. Ji ber vê ya wexta ku em ew bi Mesîh hat bi wî re rûnişt, em dibînin Mesîh jê re ne behsa şerîetê dike. Nabêje de şerîet li gor şerîetê gerek tu çawa bê bi me re. Lê belê em dibînin Mesîh pirskê jê dike. Ma tu ji min hez dikî? Bi dilê wî re diaxife. Ji dilê wî dipirsê. Ma tu ji min hez dikî? Ev e bingeha meselê. Ev e koka meselê. Vejîn çi dike? Vejîn rizgariyê diyar dike. Tu'lin el-xelas. Lê bersiv wexta ku tu îstîcabê jê re dikî, bersiv şagirtiyê dide xuyakirin. Dide xuyakirin heke bi rastî tu şagirtî, tu tilmîzî an jî tu kesek tenê ev çîroka hanê bihîst û pê tesîr bû. Hez kir demekê û piştî wê jî her tişt berda û jiyana wî fitilî wek berê. Mesîh sê neqla ji Petros pirs dike, Ma tu ji min hez dikî? Ma tu ji min hez dikî? Ma tu ji min hez dikî? Çima? Ji bo çi sê neqla ji wî pirs dike? Mesîh sê neqla ji Petros pirs dike ji ber ku birîneke kûr heye. Birînek hebû, sê neqla Petros Mesîh înkar kir, sê neqla Mesîh wî diftilîne. Birînek kûr hebû. Ji ber vê ya em bala xwe didinê de Mesîh ewî jê re negot, Butros çima te sê neqla ez înkar kirim? Lê Mesîh jê pirs dike, Ma tu ji min hez dikî? Negotiye de ma tu min çima te min înkar kir? Bala xwe bidî de ême wexta ku kesek li dijî me şaştiyekê dike em tên berî her berî her tiştî û em ji dev her tiştî berdidin çima te şaştî li dijî min kir? Yaxî pirska çi dû vê şaştiyê heye? Ma belkî pê nizanê. Yaxî ma belkî mesela wî heye. Na. Mesîh wek me nake. Mesîh nehat ji Bitrus sual nekir çima te min înkar kir lê jê pirs dike ma tu ji min hez dikî? Ji ber ku Xwedê naxwaze ew tenê paşeroja te mualece bike. La yurîd Allah en yualic feqet madîk. Lê dixwaze çi bike? Dixwaze pêşeroja te, musteqbelê te bingehekê jê re dêne, biesisêne, esasekê jê re dêne. Wexta ku elaqeta te bi wî re li ser hezkirinê ava bibe, ew ê çi çêbibe? Ew ê tiştekî gelekî hêja çêbibe. Tê bi a wî bike, tê wek wî bike. Xortikî derbasî xortik derbasî dêrekê bû, di wê dêrê de civînek hebû, civîneke gelekî hêja bû, wilo bi deng û reng bû. Ternîm dihatin gotin û çep kulîlî hebûn wek ku li vê derê li cem me çêdibe. Ew xortê herê derbas bû û gelekî pê tesîr bû. Hez kir. Ji wê derê derket yanî wexta ku hîn dûr de bû, ewî ew giriya. Lano pê tesîr bû û dua kir. Û piştî ku ji wê derê derket ku jiyana min hat guhertin. Piştî heftiyekê zêdetir hinekî ew mirovê hanê, ew xortê hanê fitilî wek berê temamen. Ev xortê hanê jê hat pirskirin, gelo çi çêbû? Te hez kir, şabûnek ket dilê te de. Piştî hefteyekê tu vegeriya wek berê, qey çi çêbû? Wî xortê hanê bersiv da û got, Bi rastî hestên di dilê min de di wê rojê de, meşairê di dilê min de di wê rojê de hestnî rastî bûn. Û ji dil me hez dik, me hez kir û ji dil jî ez şa bûm. Lê tiştê ku min nekir, min biryarek neda. Min qerarek nestand. Gerek min biryarek standibana. Ez biryarekê bistînim û ji dil ez ê bêm guhertin, ji dil ez ê emrî di jiyana xwe de bi cî bînim, ji dil ez ê li gor daxwaziya wî heyata xwe derbas bikim. Min ew nekir. Min hez kir, ez geriyam, ez tesîr bûm, min dua kir, min dilê xwe vekir, lê piştî wê jî me ew biryar neda. Û gelek di nav me de eynî ev tiştê hene bi wan re çêdibe. Dikevin civînê de an jî di wextê ternîma de an jî di wextê li duayê de digirîn, pê tesîr dibin, li me dikin. Lê piştî wê heftakê an jî çend rojekî vedigerin wek berê. Ji me weye mişkile li ba Xwedê ye, lê mişkile li ba me em e, li ba me ye. Xwedê dibêje te me jiyan û mirin, bereket û lanet daniye ber te. Û Xwedê şîretê li te dike, jiyanê bistîne, jiyanê bixwaze, ji bo tu û nîjada xwe, tu û malbata xwe, tu û neslê xwe hûn bijîn. Yanî datînê ber te, li ber te ser masê ye. Ji xwe re bistîne. Jiyan jî heye, mirin jî heye. Bereket jî heye û lanet jî heye. Ji xwe re bistîne. Tu kîjanê dixwazî. Ev xortê hanê eynî ev çîrok pê re çêbû. Ji ber ku biryar nebir, nehat guhertin. Hestên ku li derdora me çêdibin, Dibe ku bala me bikişînin wextekî. Lê biryara ku em bistînin, ew biryara hanê ew e ya ku me diguherînê. Ew meşair ê ku em pê tesîr dibin me naguherînin. Lê biryara ku ez bistînim li ji dûv wan meşairê hanê, ew biryara hanê dihêlê ku ez bêm guhertin. Ji ber ku li wê derê wexta tu wê biryarê distînî, tu heq didê Xwedê. Got te biguherînî. Tu ba rihê xwe da dikê got tê kevê dilê te de û wexta dikevê dilê te de tu heq dideyê de got heyata te, jiyana te, fikrê te ji te re biguherînî. Le'enno tu xwe radestî wî dikê, texda li meşîetîhî. Le'enno tu îtaeta wî dikê, tu xwe radestî wî digirê, îcar heyata te tê guhertin. Bi vî rengê hanê gereke her yek ji me biryarê bistînê. Mumkin e tu bawer bikê lê tu neyê guhertin. Wek Butros. Butros bawer kir. Lê piştî baweriyê çi çêbû? Bawer kir lê dîsa jî di gunehê de ket. Ket gunehê de. Mesîh înkar kir. Ji ber ku baweriya bi aqil tenê bes nake. Baweriya bi aqil tenê besê te nake ji bo xatirê tu mutemessik bimînî. Tu thabit bimînî û tu ji dev baweriya xwe bernedî. Ew baweriya bi aqil tenê bes nake. Di nameya Yeqûb de beşa di divê ayeta 19 dibêje, Îblîs jî, rihên xerab jî bawer dikin û dicerifin. Ew ew rihên xerab in. Bawer dikin, bawer dikin ku Mesîh gotina Xwedê ye, bawer dikin Mesîh hat, bû beden, bawer dikin Mesîh li ser xaçê mir û roja sisiya ji nav miriya re bû. Bawer dikin, lê biryar nestandine ku li dûv Mesîh bimeşin. Bawer nebirine, biryar nebirine ku jiyana xwe bidin Mesîh, dilê xwe bidin Mesîh. Biryar nebirine ku Rihê Pîroz têkeve dilê wan de û jiyana wan bê guhertin. Ew biryar nebirine. Lê bawer dikin. Heke tu tenê bawer dikî, baweriya bi aqil, naxwe ti guhertin di jiyana te de çênabe. A di diya jî hezkirin ew tecruba baweriya rastî ye, hezkirin. Bi hezkirina xwe tu dikarî baweriya rastî tu îxtîbar bikî, tu tecruba bikî, tu pê bihesî, tu dest bidiyê de. Bi hezkirina xwe. Xwedan Îsa Mesîh wexta ku hat, ewî ji Bitrus nexwest ka ji min re îsbat bike ino tu neqlek din min înkar nakî. Lê Mesîh çi jê xwest? Jê xwest û jê pirs kir, Ma tu ji min hez dikî? Ji Bitrus xwest hez bike. En yuhib. Ev ji Bitrus xwest. Tişkî din jê nexwest. Ji ber ku hezkirina rastî çi dike bi te? Hezkirina rastî dihêlê ku tu îtaetê bikî. Hezkirina rastî dihêlê zêdetir ji îtaetê tu xidûê bikî, tu xwe radestî wî bikî. Mesîh dibêje di Încîla Yuhena de 14 15 Ger hûn ji min hez dikin, emrê min bi cî bînin. Wexta tu emrê wî bi cî dikî, wexta tu jê hez dikî, helbet tê emrê wî bi cî bînî. Ji ber vê ya Îsa Mesîh negote Butrus çima te min înkar kir. Lê Mesîh terkîz kir li ser hezkirina dilê Butrus. Hez dike. Ma tu ji min hez dikî? Erê. Tu ji min hez dikî? Erê. Tu ji min hez dikî? Erê. Şivantiya mihên min bike. Terkîz kir ser hezkirinê. Wexta ku tu hez bikî, tu ji dilê xwe hez bikî, helbet tê wek min bikî. Tê daxwaziya min bi cî bînî. Vejîn, vejîna Mesîh di te ber bi çi ve dibê? Ber bi irsaliyê ve, ber bi ino tu derkevê, tu biaxivê, tu bêjê, tu şehdebûnê bidê li ser tiştê Mesîh di heyata te de kir. Ji Bitrus re got, Şivantiya mihên min bike. Ir'a xirafî. Mana vê çi ye? Yanî tu daîra tu di daîra nefsa xwe de nemînî. Tu ne tenê bimînî li dor xwe bigerî. Tu her tiştî ji xwe re bixwazî. Tu nemînî baweriya xwe bi xwe tenê re bieyşî. Tu zanîbî ino hinek din hene bi hewceyê te ne, li benda te ne, bi hewceyê ku tu ji wan re bêjî, tu îxtîbara xwe ji wan re bêjî. Du gotin in. Mesîh ji min hez kir. Mesîh ji te hez dike. Mesîh ket dilê min de. Mesîh min guhert. Tenê du gotin in. Pir zanebûn ne gerek e jê re. Ne gerek e tu herê sê sal û çar sal û deh sal telahût bixwîne heya ku tu ka tu bêjî gerek ez ji nû re herim ji kesekî re behsa Mesîh bikim. Ev qas ne gerek e. Tiştê Mesîh bi te re kir ew tenê gerek e. Bes. Ez berê kor bûm û vaye ez îro dibînim. Kuntu a'ma wel an ubsir. Ev tenê gerek te ye. Tu behsa xwe bikî ez heyata min bi vî rengî bû û vaye îro heyata min bi vî rengê din derbas dibe. Mirovê ê ku vejîna Mesîh di jiyana xwe de îxtîbar kiriye, ew nikarê di ciyê xwe de bimîne bêyî ku tiştê bike. Ew nikarê hiskut bê, ew nikarê bêdeng bê, ew nikarê şehdebûnê nede. Ew ê ê ku bi rastî vejîna Mesîh di heyata xwe de, di dilê xwe de îxtîbar kiriye, nikarê bêdeng bimîne. Dema ku kesekî kesekî Elman kitêbek nivîsand bi vî bi vî navî, Qelenê Şagirtiyê, tê de çi dibêje? Dema Mesîh ban mirovekî dike, ew ban wî ban wî dike da ku were ba wî û bimire. Heta ku Mesîh ban kesekî dike, ban wî kesî dike da ku were ba Mesîh û bimire, li ser heyata xwe yî kevn bimire, ne yanî di bedenê de tenê bimire, lê belê ji ser heyata xwe yî kevn bimire. Mirina ji tebîa mirina tebîa kevn, wek Bûlus dibêje, Ji bo dinyayê ez hatime xaçkirin û dinya jî ji bo min hatiye xaçkirin. Yanî heger dinya li Bûlus bigerê, Bûlus nabînê. Lê yê çi bibînê? Yê kî bibînê? Yê Mesîh bibînê. Û heger Bûlus bixwaze li dinyayê bigerê, ji bo Bûlus dinya hatiye xaçkirin tune. Yanî fikrê dinyayê, mebdea dinyayê, qanûna dinyayê tune. Bûlus dibêje ez ji bo dinyayê hatime xaçkirin û dinya jî Ji bo min hatiye xaçkirin. Yanî dinya li be min tune ye û dinya li min jî bigerê min nabînê. Me'el Mesîh sulibt fe ehya la ena belel Mesîh yehya fîya. Ev kesê hanê wexta got ev gotinê hanê nivîsand naxwazê bêjê Mesîh dibêjê te were bi bedenê bimira. Lê dibêjê te tebîatê kevin bihêle ku were xaçkirin, bihêle ku bimrê. Ser tebîeta xwe kevin bimre. Bûlus dibêje, Texeyerû an şeklîkum bi tecdîd ezhanîkum. Bere fikrê te nû bibe. Bi fikrê xwe nû bibe. Wexta ku tu bi fikrê xwe nû bibe, tu wek dinyayê jiyan nakê. Lê tê daxwaziya Mesîh di jiyana xwe de bi cî bînî. Û tu jî îro Mesîh vê pirsê ji te dike. Tu ji min hez dikî bêtir ji hezkirina te ji nefsa te re? Tu ji min hez dikî bêtir ji guneha te? Tu ji min hez dikî bêtir ji vehesiya xwe? Tu çi qasî ji min hez dikî? Piştî wê jî ji te re dibêjî, heger rastî tu ji min hez dikî, ji nefsa xwe bêtir, ji guneha xwe bêtir, ji vehesiya xwe bêtir, gavek din li pêşiya te maye. Ew gava hanê çi ye? Mesîh ji te re dibêjê, Bibûre, yanî samih, îxfir, ji dev gunehê berde, xizmetê bike. Piştî wê jî dibêjê te pabend be, iltezim, kun multezim, multezim be. Multezim be eno tu bihêlê ku bi rastî gotinê Mesîh di heyata te de çêbibin. Emrî wî di jiyana xwe de bi cî bîne. Bîne ber çavê xwe eno Mesîh li hember te sekiniye û li çavê te dinerê û ji te pirs dike. Ne pirsa paşeroja te, madiyê te, ne jî pirsa têkçûna te, feşela te, binkeftina te. Ne van ji te pirs dike, lê ji te pirs dike, dibêje te gelo ma tu ji min hez dikî? Ji dilê xwe? Tu ji me hez dikî bêtir ji her tiştekî din? Mesîh naxwaze ku ew reqem yek bê di heyata te de. Mesîh dixwaze her tişt bê di heyata te de. Ne reqemik bê. Wexta ku em bê reqemik e, mana te kesek berî wî heye. Mesîh dixwaze her tişt bê di jiyana te de û ji wî her tişt dest pê bike û bi wî dest pê bike û ji wî re dest pê bike. Gerek em zanîbin xwişk û birayê me, vejîn ew ne tenê bîranînek e an jî em bêjin îhtîfalek e. Di rojekê ji rojan de em ji xwe re pê şa dibin. Vejîna Mesîh ne ew. Lê belê vejîna Mesîh çi ye? Vejîna Mesîh dawetek e. Dawetek e ku ban te dike ku tu ji fitûra xwe, çi yanî fitûr? Yanî ew kesê ê sar û germ we ye. Ew kesê ne germ e û ne sar e. Sar û germ e. Tu ji wê sar û germiya xwe rabî, tu hişyar bibî. Tu ji wê xewa xefletê hişyar bibî. Tu ji guneha xwe rabî û tu rabî ji bo jiyaneke nû. Vejîna Mesîh ew dawet e. Daweta ino tu werî jiyaneke nû ji xwe re bistînî û bi wê jiyana nû tu rojê xwe derbas bikî. Ne bi tenê lê bi Mesîh re. Ne li gor îmkaniyatê xwe lê bi îmkaniyatê Rihê Pîroz didê te. Bi hêza ku Rihê Pîroz didê te, bi wê hêza hanê tê şehdebûnê ji Mesîh re bidê û tê jiyana xwe jî derbas bikê. Vejîna Mesîh ev e xwişk û birayê min. Ji gora vala ber bi dilê pabend ve, dilê multezim ve. Îro tu kîja ji wa yî? Ew ê ê ku sekiniye Dibînê li ber çavê xwe Mesîh ne di gorê de ye, Mesîh tu ew gora hinê vala ye û pê tesîr bû tenê pişta xwe daye û mişiya. Û ew ê ê ku li ber wê gorê sekinî dibînê ew gor vala ye, Mesîh vejiyaye, ne bes pê tesîr bû lê belê hat biryarek bir ku bê guhertin. Dilê xwe bi temamî dilê xwe bide Xwedan Îsa Mesîh da ku jiyana wî bi temamî ji Mesîh re bê, ne ji kesekî din re bê. Em li pê bisekinin xwişk û birayê me û em spasiya Xwedayê xwe bikin. Halelûya. Tu dikarî çavê xwe bi min re damrînî, bi min re li mê bike van gotina bi dil û can dikarî van gotina bi min re bêjî. Bavê min ê hêja Xwedan Îsa Mesîh, ez te spas dikim ji ber ku tu vejiya. Tu di gorê de nemayî. Li belê ya Xwedan roja sisiya tu ji nav miriya re bû. Ez te spas dikim ya Xwedan ji ber ku heya îro jî tu hîn ban me dikî, tu dawetî me dikî. Li me bibore. Dema ku ya Xwedan me got tenê têkiliya me bi te re bira bi hestan bê, bi meşaira bê. Û ya Xwedan em neketin em neketin pabendiyekê de, îltîzamekê de bi elaqeta xwe bi te re. Li me bibore ya Xwedan li ser vê ya. Ji dilê me îro ji dilê me pirs ka. Weke ku te berî ana ji Pêtros pirs kir. Ji dilê me jî pirs ka û bi saya xwe ya Xwedan bide me ku em bersiveke ji dil Bersiveke ji dil em bidine te. Me hîn bike ya Xwedan, em ji te hez bikin. Wek tu zanî, wek tu dixwazî em ji te hez bikin. Hezkirina me ya Xwedan ji te re ne tenê bi gotin bê, lê belê bi wê biryarê bê em emrê te bi cî bînin. Hezkirina me ji te re bi wê biryarê be ku em jiyana xwe bi temamî diyarî te bikin. Bi dema ya Xwedan ku di têkiliya xwe bi te re em gavnî rastî bavêjin. Ku em roj bi roj bi vejîna te bijîn. Bi hêza vejîna te em rojê xwe derbas bikin. Bide me ya Xwedan ku em ji bo te rojê xwe derbas bikin. Weke ku te jiyana xwe ji bo me da, em jî jiyana xwe ji bo te bidin hey Xwedan. Weke ku te xwest em emrê te bi cî bînin. Rûmet ji te re ye hey Xwedan Îsa Mesîh. Ji ber ku tu di dilê me de dijî. Em te pîroz dikin. Rûmet û hurmet em diyarî te dikin. Eno tu Xwedakî hêja yî. Em li me dikin hey Xwedayê me tu me û zarokê me jî biparêzî ji her xerabiyekê û tu vî welatî jî biparêzî ji her xerabiyekê hey Xwedayê min. Em li me dikin ku tu bi aştiya xwe werê ser vî welatî û welatê me yê Sûriyê, welatê me yê Kurdistanê de jî ya Xwedan tu bi aştiya xwe werê û tu îlam bike ya Xwedan li ser van welata bi navê Xwedan Îsa Mesîh. Em li me dikin ya Xwedan her kesekî ku mehrûm bûye ji mala xwe, her kesekî ku koçber bûye ji mala xwe, em li me dikin bi navê Xwedan Îsa Mesîh. Bi xweşiya xwe û bi aştiya xwe tu wan bifitilînê malê we. Bi navê Xwedan Îsa Mesîh em li me dikin her kesekî ku mala wî ji dest wî çû, tiştên wî ji dest wî çûn, em li me dikin bi navê te ey Xwedan Îsa Mesîh tu sedqat li we vedigerînî. Bereya Xwedan ev şerê ku çêdibe fersendek bê ku hîn gelek mirov te bêtir nas bikin û dilê xwe ji te re vekin û tu bibê Xwedanê jiyana wan. Bi navê Xwedan Îsa Mesîh. Gelek spas ey bavê me, tu dengê me dibîsê û tu pêk tînê. Nemeta Xwedan Îsa Mesîh, hezkirina bavê me ezman û beşdariya Rihê Pîroz.